Di heman hevpeyvîna xwe de Rêzdar Aldar Xelîl plana Îsraîlê ya dawiyê bi rengekî berfireh wekî gav bi gav şîrove dike. Aldar Xelîl dibêje ku Îsraîl dixwaze riya bazirganiyê ya ji Hindistanê heta Îsraîl û piştre Qubrusê pêk bîne. Lewra qonaxa li pêş wê ew e ku çawa riya Îsraîl û Qubrisê were vekirin. Bi gotina Aldar Xelîl piştî vê qonaxê êdî dor tê Tirkiyeyê. Îsraîl îro roj dixwaze ew riya tîcaretê ya cîhanî ya ku ji Hindistanê tê û derbasî ji tê ji Hindistan tê Siûdiyê û ji Siûdiyê tê Urdun ji Urdun tê diri Îsraîl û ji Îsraîlê diri Qubrus û ji Qubrus diçe Ewropa. Ana dixwazin wê riyê saxlem bikin, misoger bikin. Ê ji bo ew tişt misoger bibe, Îsraîl dibêje pêwîstiya min bi ewlehiyê heye. Ji bo ewlehiyayê temam bibe, dibêje pêwîstiya min heye Sûriyê têkev bin kontrolê û Libnan têkev bin kontrolê. Ji bo Libnan têxin bin kontrolê Hizbullah dixwazin têxin bin kontrolê de. Sûrî jî ji xwe rejîm rûxandin û vê rejîma han ava dikin, vê rejîma nû. Ve ev hêzên navnetewî îro berjewendiyê xwe diparêzin û dixwazin wê riya xwe misoger bikin. Qonaxek mayî, qonaxa piştî vê qonaxa Qubrusê yê. Yanî riya ku îdî ji Îsraîl her Qubrus. Ku wê jî temam bikin wê çaxê ev dosya Sûrî tê Guhertin îdî dosya li Tirkiyeyê dest pê dike. Ana di pêvajoyek wiha de ye. Di vê pêvajoyê de çi biryarên di asta navnetewî derkevin, wextê bixwazin ji bo Qobrus, ji bo Îsraîl, ji bo Misir, ji bo Urdun, ji bo Siûdiyê, ji bo Tirkiyê, ji bo Îran, ji bo Iraq biryarkê bidin, heta ji bo Yemen, Ew neçar in rewşa Sûrî ber çav derbas bikin. Ji ber vê ana guhertinên ku di herêmê de çêdibin rewşa Sûrî bandor dikin û guhertinên ku di Sûrî de çêbibin bandora xwe li ser van dosyeyan wê çêbikin. Bakan Fîdan hatina.